Belê temaşevanên hêja wekî ku min destnîşan kirî ev êrîşên ku hatine kirin hemberê Rojavayê Kurdistanê ê sala 2023 bûn. Taybet jî ew êrîşên ku di vê dema dawî de li hemberê Rojavayê hatî kirin, wekî ku li di grafîkê de jî nîşan hatî nîşandan, di vê hefteya dawî de ku hatine kirin bi qasî nîvê hemû wan êrîşan bûn. Belê temaşevanên hêja nuha em mijarê berdewam dikin. Aborînas ji Kölna Almanyayê Xurşîd Elî ke mêvanê min dibe. Silav bo te kekê Xurşîd. Kek Xurşîd tu dizanî mesela Tirkiye gava ku va êrîşan dike her dibêje me qet yek cihê sivîl jî li Rojavayê Kurdistanê nekiriye armanc. Lê wekî ku me li di grafîkê de dîtî jî ew jêrxane zêdebar yê wê jêrxaneyên sivîl in, zerarên aboriyê ku hatî kirin tu çawa dinirxînî van êrîşan? Belê spas silav û rêz. Bi rastî ev êrîşê Tirkî di meha de hat û bêhtir di ev çend rojê çû de bandora wê nî aborî yanî Bandorek wê aborî mezin heye li ser Rojavayê Kurdistanê û dihêle metirsî gelek li ser li cem xelkê çêbibe û li cem rêveberî ge ev êrîşa hanê berdewam bike û dihêle rewşa aborî bi rastî bicemide, bisekine, nema kes kare perê xwenî li cem hene wek dibê istismar bike di aboriya Rojava de. Tirkî dixwaze her kes ji Rojava bar ke, bireve û tê xuyakirin tiştê hatin êrîşkirin yanî metbaa kitêba bû ya cê genim bû ya mistewsifa ya nexweşxaneya li Kobanê ya li Amûdê cê sala daweta bû ma kampanya zeytûna û zeyta zeytûna bû li Amûdê yanî tiştê êrîş dibin giş tiştê bêhtir sivîl in û ev tiştê han bi rastî zehmetîkê dide milet û rewşa aborî ro bi ro zehmetir dike li gor ro xuyakirin da. Kekê Xurşîd tadeya va êrîşan Kekê Xurşîd tadeya va êrîşan li ser xelkê li ser aboriya xelkê her wiha li ser bazarê jî çi dibe? Belê belê bi rastî bandora wêna li ser bazarê pir zehmet dibe yanî rewşa xelkê zehmetir dike em ê bên hema kirîna firotin û kirîna xaniya yanî belkî her xanîk ê nerxê wêna 30,000 dolar ana kesê wêna 20,000 dolar e difirotin kes nakire ji xeyrî wilo litra mazotê giyayî zêdirî 6000 lêreyê sûrî li bazarê. Xaz, gaz, gelkî tune li bazarê, xelkê jî li ser dorê ne li bendî rêveberiya xweser ku wê gazê her du meha sê meha bigihê wa ew jî metirsî tê de hene ku bêhtirî wilo berdewam bike. Rewşa dolar wek xwe maye bes cardî wê nerxê gelek tişta bê bilindkirin wextê ana texuyakirin da bi 621,000 bermîlê petrolê hatine şewatkirin, cê gazê û elektrîkê û û wek dibê petrolê giş êrîş li ser çêbûn, giş hatine şewitandin, ev dihêli giş yanî ne bes rewşa aborî zehmet bibe, kesê pere jî li cem wa hene nema dixwazin wa perê xwe xerc bikin, ew perê xwe didin alî li cem xwe dihêlin, leno metirsî heye, di vê metirsiyê de kes nema dixwaze tişkî ava bike, ne Ne kampanîkê nih, ne febrîkakê nih, kes naxwaze perê li cem xwe xerc bike, perê xwe dide alî, leno metirsî Kekê Kekê Xurşîd dixwazim bizanibim Kekê Xurşîd dixwazim bizanibim stratejiye armanckirina jêrxaneya aborî yanî çi stratejî li pişt e yanî tu çawa bawer dikê gava ku jêrxaneya aborî tê armanckirin stratejiya li pişt wê çi ye ya Tirkiyê? Berê bi rastî Tirk dixwazin ino rewşa aborî tune bikin, jiyanê li Rojava tune bikin û xelk koçber bibin. Dixwazin ino kesê bi rêveberiyê re kar dikin nema kar bikin, kesê di dezgehê rêveberiyê de ne nema kar bikin, xelk yanî her kes li mala xwe rûnê ji xelkê re dibê bi vê rêveberiyê re kar nekin. Bi rastî ev jî bandora wê na li ser xelkê jî zehmet e û li ser rêveberiyê jî zehmet e. Leno ew karmendê li cem rêveberiyê ji milyonek heta 8 milyon Kesê li cem kar dikin distînin wextê ew kes kar nekin wê çawa karibin jiyana xwe derbas kin. Ev êrîşê han dihêle bêkarî bêhtir bibe. Yanî ana wextê ev êrîş çêdibin sûka Qamişlo, sûka gelek bajara. Do hat girtin berî wêna metirsî hebûn gelka belkî dikanê xwe venekirin ya kesek gelek kes jî bi rojane kar dikin bi zarokê xwe xwedî dikin ew kes jî wextê daneketin kar zarokê wana birçî man yanî rewşa wa zehmet dibe. Îro rêveberî heta ana mazota çile bela dike belkî xelas nebûye û va ev êrîşa hanê wek dibe mazot jî nema petrol jî nema wê hemû tişt bihatir bibe. Tirkî dixwaze milet koçber bibe dixwaze ew erdvala bibe dixwaze rêveberî tune be dixwaze tiştik kurda tune be di di seraserî mentiqê de. Çima aliyê Bakur û Rojhelatê Sûrî opozisyonê nêzîkî wê ye li gor wê ye ew kes rewşa wa wek dibe li gor xwe dimeşîne. Bes li cem e ji ber kurd pir in û exlêbiyê kurda heye dixwazin wek serê kaniyê bikin wek Efrînê we li serê kurda bikin texyîr wek dibe texyîr demografî guhertina milet cînosayd çêkin di mentiqê de ku kurd bêhtir bi rojane koçber bibin û wek dibe menatiqê rê cê rêveberiya kurdî cê şerîta sînorê binxetê Kurd jê vala bin ne bes tenê wilo li Tirkî jî li aliyê Kekê Tirkî jî. Xurşîd, Kekê Xurşîd dixwazim ji te bipirsim yanî wekî aborî nasekî. Yanî nebûna asayîşê li welatekî, nebûna ewleyiyê, emnatiyê li welatekî kargeriya wê li ser yanî bazarê çawa dibê, aboriyê çawa dibê, liv û tevgera di bazarê de çawa dibe? Ger dibê derbarê de dîtinê te bigirim kerem ke. Belê bi rastî wextê ewlehî tune be li gelek meabir hene wek dibe mebera Sêmalkayê be mebera aliyê rejîmê ne a Tebganê ê din in wextê ewlehî tune be wextê leşker tune bin li ser rê wê metirsî çê bibe ge ev ge ev ticareta bi rê de dibe DAIŞ destê xwe deyne ser ya grûpên din î çekdar destê xwe deynin ser ew bazirgan nema karin tiştê dikirin gibînin daxin sûkê metirsî li cem wa çê dibe Wek dibêje wê kirîn û firotin a derve bisekine wextê esayîş tune bi. Wextê esayîş tune bi xelk jî nema di mala xwe de murtah in, nema xelk di mala xwe dikarin rûnên jî û ê bazirgan jî tiştê di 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 kampanya wî de, tiştê di cê wîna de ev jî êrîş ditirse xelk bên diziyê bikin ya êrîşê bikin ya wî talan bikin. Bi rastî bêewlehî nabe. Belê. Spas bo van agahdariyên giring. Kek Xurşîd Elîka ji Kölnê li gel me bû.